هونزانن پرانی ازلامên Tirkiye çima jinên xwe berdidin. Pirsekê ji we dikin. Çima ji ber ku keçên Sûriyê li wê derê ne dibêjin keçên Sûriyê gelekî ciwanin ji ber wê diçin jinên xwe berdidin. Piranî zilamên Tirkiye piştî ku keçên Sûrî dibînin jinên wan li ber çavên wan reş dibin. Hecetan derdixin û jinên xwe berdidin. Neqinistî min Şewket herkî vê yekê dibêje. Li bajarê Dîlokê Bakurê Kurdistanê 463,000 penaberên Sûrî û Rojavayê Kurdistanê hene niha li wî bajarî telaq gelekî zêde bûye. Hema bêjin bûye diyar de, bûye zahîre yanî. Li gorî raporteka Wezareta Dadeya Tirkiye dozên herî zêde ên telaqê berdanê ku li Tirkiye çêdibin li Dîlokê ne. Di derbarê sedemên wê yekê de jî gelek iddiayên cuda cuda hene. Hinek dibêjin rewşa aborî sedema sereke ya telaqê ye. Hinek kes dibêjin zêdebûna hejmara penaber û koçberan li wî bajarî ye. Ji ber wê yekê jî civak tevlî hebûye. Lê Şewket herkî dibêje sedem keçên Sûrî ne. Aliyekî vî bajarî pêşkeftineke aborî û pîşesazî bixwe dîtiye. Lê li aliyê din beşeke zêdeya vê di nav lepên hejariyê de dinale. Ev dere Dîloka Bakurê Kurdistanê ye. Dîlok di van rojên dawî de bi zêdebûna dozên telaqdanê di rojevê de ye. Seyidxan Turan hem mamosteyê Zankoya Herranê beşa civaknasiyê ye, hem jî yek ji van kesan e ku ji bo telaqdana hevjîna xwe li dadgehê doz tomar kiriye. Entav ana nüfusa entavê de evê entaplîne di nava wan de mesela ji sedî sîsê çar e. Ji sedî not û pêncê entavê Dîlokê ji derve ve hatiye. Yek ew. Ama didiye jî ana li cîkî de eğer ku alî aborî dibe kapitalizm tam rûnê niştve o feodalizmin ferskin çarpık kapitalizm o mahaciri efhemi verin berhev ev çak malbat o düzene nizama civati te guhartın. Li gorî amarên fermiyên saziya daneyan sala 2021 li Tirkiye Bakurê Kurdistanê rêjeya telaqdanê ji sedî 27,46 zêde bûye û di nava salekê de 174,085 kesan dawî li zevaca xwe aniye. Herçende amar bi temamî nahên belavkirin jî lê li gorî Wezareta Dadê dozên telaqdanê herî zêde li bajarê Dîlokê herî kêm jî li bajarê Colemêrg, Şerneq û Dêrsimê hatine vekirin. Son 2-3 senedir ciddi manada hem ceza davaları açısından hem aile hukuku açısından yani boşanma davaları açısından ciddi bir yoğunluk var. Divan 2-3 salên dawî de dozên telaqdanê gelek zêde bûne û gelek dostên berdestê me. Li gorî rapora Wezareta Dadê jî Dîlok di mijara dozên telaqdanê de di rêze yekem de ye. Kêşeya telaqdanê li seranserê Tirkiye zêde bûye. Lê li Dîlokê kêşe gelek mezin bûye. Niha êdî zewac gelek zû xilas dibin. Berê kesên 10-15 salan zewicî dihatin doz vedikirin. Niha kesên ku hema 2 mehin zewicî dozê vedikin û hevdû telaq didin. 30 günlük, 3 aylık, 5 aylık insanlar boşanma davası açıyor ve bir şekilde boşanıyorlar. Li gorî beşek xelkê Dîlokê sedemên zêdebûna dozên telaqdanê li bajarê van cuda cuda ne. Lê xelk di serî de behsa hegerên aborî û guhertina civakê, rola torên civakî û nemana taybetiyên berê yên civakê dike. Ez niha ji dadgehê têm doza min ya telaqdanê heye sedem aboriye dewlemend zêrên jina xwe wenda bike dengê jinê dernakeve lê hejar hema taseke bişkîne dibe şer û mesele mezin dibe. Birinci neden dinsiz yaşadığımızdan. Sedema yekem kembûna oldariyê ye. Ez 13-14 sala zewcî me. Ez di 16 saliya xwe de zewicîm. Herkes dikare zewaca xwe bi dawî bike. Lê min sebir kir û ez mijarê weke îmtihana Xwedê dibînim. Pêwîst e ku mirov li dû nefsa xwe negere. Nefisler araya girdiği zaman bence nedeni bu.
İlk nedeni Sedemeke serekî aborî ye. Lê gelek kes aboriyê dikin hecet û dixwazin li şûna sawara mala xwe lê derve birincê bixwin. Êca hem ji sawarê dibin hem jî ji birincê. Kêşeyeke me ya mezin ev e. sıkıntımız bu aslında. Li ser zêdebûna dozên telaqdanê li bajarê Dîlokê îdayeke balkêjiya ve ku koçberên Sûrî bûne heger. Ji ber ku têgotin hin kes ji bo ku keçên Sûrî re bizevicin hevjînên xwe berdidin. Ew jî di demekê de ye ku piştî bajarê Stenbolê herî zêde koçber û penaber li bajarê Dîlokê ne û hejmara wan jî digehe 463,000 koçber û penaberan. Sedemên zêdebûna dozên telaqdanê li van navçeyane û taybetî jî li bajarê Dîlokê petanha jî bi temamî nahêne zanîn. Diyar ku ji bo têgeştina vê meselê zêdetir pêwîstî bi lêkolînên sihayî heye. Lê li Dîlokê herî zêde behsa vêyekê heye ku di van salên davî de ji ber meseleya koçberiyê civak bi şêveyekê berbiçav guheriye. û vê guhertinê jî digel xwe hindek kêşeyên civakî û aborî durist kirine. Şewket Erkî, Rûda Dîlok.